Civakên vekirî û civakên girtî. Eber du tegîh carê yekem di kitêba Kars Papir a civaka vekirî û dijminên wê de hatine bikaranîn û piştre jî dîsa di kitêba wî a binavê sefaleta dîlokîsîzmê de bi awayekî berfireh hatine nasandin. Li gor baweriya Papir, zanist û dîroka mirovî di esasê xwe de nexuya û herkoyî ye. Dema meriv vê gotina Papir dide ber zanînên dîrokîsîzmê, meriv têdigihêje ku Papir bi dijwarî êrişî dîrokîsîzmê dike. Dîtwariyên Platon, Hegel û Karl Marx ku dibêjin dîrok bi kanûnan bi pêş dikeve û meriv dikare bi sivaroja mirovan bizanibe, ji aliyê Papir ve wekî dîtwariyên derzanistî û xeternak hatine dîtin û loma jî Papir wan rex nekiriye. Çimkî li gor nêrîna Papir dîtwariyên navborî ji demajoyên guherînê re girtîne û ji ber vê yekê jî dikarin bibin sebebê rejimên otorîter ên dermirovî ku Papir navê civakên girtî li wan kiriye. Beravajiya civakên girtî di civakên vekirî de jî dewlet xweşbîn e, hem hestiyar e û ji bürokrasiyê jî dûr e. Sistemên siyasî jî şeffaf û xwedî helwestekî nerm û erênî ne. Dewlet tu sirî ji gelê xwe venaşêre û meriv dikare bibêje ku ev modela civakî bi temamî dijberê otorîteyê ye. Loma jî di civakên vekirî de cuntayên leşkerî û şoreşên ku civakê serobînê û dikin tunenin û pêk nayên. Dewletên civaka vekirî ew dewletin ku tu carî rê nadin dîktatoriyên zordest. Bingeha ramana civaka vekirî a Papir felsefeya wî a zanistê ye. Civaka vekirî di heman demê de divê civakek pralîparêz û kozmopolit be jî da ku bikaribe bi awayekî giştî arîşeyên xwe çareser bike. Papir wa difikire ku dîroka mirovahiyê nexuya ye û herikbar e. Lewrê jî li dijî nêrîna Platon, Hegel û Karl Marx derketiye ku gotine geşedaniya dîroka mirovahiyê dikare were zanîn. Ji bilî vê yekê gotiye ku fikrên wiha ji heyla siyasî ve xeterin û dikarin bibin sebebê civakên girtî.